H. Di modernîteya kapîtalîst de heqîqet û xerîbketin. Modernîteya kapîtalîst bi qasî ku herî zêde desthilatdarî û kar sermayeyê kom dike, bi vê ve girêdayî sîstema heqîqetê xerîb dixîne jî tarîf dike. Derketina wê ya holê weke sîstem bi qasî ku şerên xwînrij ên heqîqetê ferz kirine, dewamkirina wê jî şerên herî mezin ên ku dîrokê şahidî li wan kiriye bi xwe re anîne. Şerên sîstemê bi tenê şerên desthilatdarî û mitinkariyê nînin, di heman demê de şerên dijwar ên heqîqetê ne. Weke dewama sîstemên şaristaniyê ya di asta global de pêşketî, modernîteya kapîtalîst çiqasî manedan û heqîqeta civakî bipelixîne, beravacî û reş bike, ewqasî pêk tê. Di nava sîstemê de rêjeya karê û desthilatdariyê çiqasî zêde bibe, ewqasî jî qada heqîqeta jiyana civakî mînîmîze dibe û mane gelekî têk diçe. Jiyana civakî bi tenê nabe qurbanê hêrsa karê û desthilatdariyê, di tevahiya şêweyên wê yên heqîqetê de jî xerîbketineke mezin pêk tê. Civak hem ji aliyê maneyê ve hem jî ji aliyê heqîqetê ve bi temamî bi pêvajoyeke tesfiyeyê re rû bi rû ye. Li şûna tevahiya rastiyên civakê, rastiyên desthilatdarî û sermayeyê hatine danîn. Yek ji sê lingên distana modernîteyê, kapîtalîzm bi xwe wexta şansê sîstembûnê zevt kir, bi tesfiyekirina civakbûnên sereke yên pêşî û paşiyê dîrokê bûn dest bi kar kir. Berê pêşî bi slogana Nêçîra Pîresihran hêza civakbûna jinê ya hewl dida li ser piyan bimîne, di nava agir de bi qirçeqirç şewitandin. Mirov nikare nêçîra pîresihran ji sermayeyê serbixwe bifikire. Di avakirina hegemonya xwe li ser jinê de weke koletiyeke kûr ev gerdîşên şewitandinê heta dawiyê li hesabê wê hatin. Di roja me ya îro de bi vî awayî biçûkxistina jinê û ketina wê ya xizmeta sîstemê bi pêkanîna van şewitandinên di dema qonaxa derketina holê ya hegemonya kapîtalîst de ji nêz ve têkildar e. Bîranînên dehşet ên şewitandinê jin li Ewropayê bi awayekî bê sînor xistiye xizmeta mêr. Sîstemê piştî jinê bi awayekî bê rehm civakbûna gund cotkariyê jî hilweşand. Heta ku aliyê wê komin demokratîk li ser piyan bimana wê desthilatdarî û kara herî zêde bi dest nehata xistin û ji ber vê jî civakbûna gund cotkariyê bivê nevê bûbûya hedef. Ev civakbûnên bi dehhezar salan bûne zemînên heqîqet û maneya kêfxweşî, êş û berxwedanên mirovatiyê çiqasî bêne tesfiyekirin, şansa sîstemê ya gavavêtinê jî wê zêde bibe. Tevahiya kirinên li dinyayê û yên li Ewropaya piştî sedsala şazdemîn qewimîne vê rastiyê piştrast dikin. Beriya modernîteyê bi sînor be jî dêrê heqîqeta civakê îfade dikir, ji lewra divê mirov şerê modernîteyê li dijî dêrê jî di vê çarçoveyê de bibîne. Her çiqasî gerdûnîtiya xrîstiyantiyê weke îfadeya xapandina civakbûneke di nava xwe de ye û di yekdestdariya desthilatdarî û mitinkariya berê de xwedî par be jî, bê guman yek ji çeperên girîng ê parastina civakê ye. Kapîtalîzmê ev çeper jî bêtesîr nekirana nikarîbû gav bavêta. Şerên mezin ên dîn îfadeya vê heqîqetê ne. Kapîtalîzmê koletiya herî terbiyekirî ya jê re proleterbûyîn tê gotin rewa kir û bi vî awayî derbeke din a mirinê li heqîqeta civakê xistiye. Yek ji şaşiyên mezin ê Karl Marx ew e bi awayekî xafil yeqîn kiriye ku proleterê yek ji hêmanên heqîqetê yê ji destçûyî ye, kirdarê sereke ye. Proleter koleyekî pêşdebirî ye. Heta ku vê rewşa xwe dewam bike ti carî nikare bibe kirdarekî bûye xwediyê heqîqetê. Kapîtalîzm heta bi tevayî xisletên civakî, însanî yên di proleter de nekuje wî nabe ser karê xwe. Cewherê civakî û însanî yê koleyê di serdema antîk de ji koleyê modern ango proleter bi gelekî zêdetir e. Lê ji ber ku kole ye payeya xwe ya heqîqetê kengî bigihîje azadiyê wê bi dest bixe. Hem kolemayîn hem jî bûyîna xwediyê payeyê berevacîkirineke mezin a Marksîzmê ye. Di bingehê serneketina sosyalîzma reel de ev heqîqet heye. Burjuwazî weke çîneke civakî ya kapîtalîzmê ew mezinkirî, afeta civakî ya heqîqet li ser hatiye parçekirin bi xwe ye. Xuda qiralek ji hezar burjuwayî zêdetir nêzî heqîqetê ye. Xwezaya civakî ji aliyê heqîqet û manedanê ve dibe du parçe. Burjuwazî parçeyê nexweş û patolojîk pêk tîne. Modernîte di objektîvîteya vê çînê de tevahiya heqeta civakî ditevizîne û bi vê jî razî nabe, xerîbketina desthilatdarî û sermayeyê jî dike cinawirek ango Leviathan. Yek ji sê lingên modernîteyê lingê duyemîn dewleta netewe ye. Mirov dikare wê weke hêzeke di dîrokê de nedîtî ya heqîqet verrotî û keritandî tarîf bike. Ti. Ti patolojiya civakî bi qasî dewleta netewe li ser navê muhendistiya civakî civakbûyîn homojen nekiriye û ji jiyanê qut nekiriye. Modernîteyê di bin kirasê paşverûtiyê de cudahiyên jiyanê yên civakî yên herî pîroz verrot hundirê wan vala kir û avahiyên tekperest ava kirin û ev faşîzm bi xwe ye. Faşîzm li cihê ku heqîqeta civakî diqede, patolojiya civakî ye ku derdikeve holê. Yekdestdariya desthilatdariya dewleta netewe û sermayeyê nebin ti carî zêde nabe. Têgînên sînor, welat, milet, al, sirût û welatî yên dewleta netewe dixwaze wan pîroz bike, bi xiyanetkirina bi pîrozbûnên rastî yên civakî re têkildar in. Ji bo ku welat, milet û welatiyên tekperest bêne avakirin, divê mirovatiyeke ku di tevahiya serdeman de jiyaye were gurandin. Di rewşeke welê de jî mirov bi tenê ji heqîqeta civakî dûr nakeve û jê re xerîb nakeve, civak bi xwe diqede. Dewleta netewe weke naverok desthilatdariyên milliyetgir, dîndar, cinsiyetparêz û zanistperest zêde dike, li hemberî vê rewşê her zerreya heqîqetên civakî li dest avêtin, dagirkerî û înkarê rast tê. Di serî de Nietzsche, Foucault û Adorno hin fîlozofan li ser navê heqîqetê qiyamet rakirine, bi daxuyaniyên xwe yên qala vê rastiyê dikin û dibêjin, modernîte ew ferd e ku hatiye xesandin û ji civakbûnê hatiye derxistin. Ji sê lingên distana modernîteyê lingê sêyemîn îndustriyalîzm e. Tê maneyê îmhakirina jiyana ekolojîk û ev heqîqetek e ku bi temamî derketiye holê. Ne bi tenê eko-hawîrdor, civakîbûn jî bi tenê bi vê dikare hebûna xwe bi dest bixe. Lewra ew vê rastiyê jî tune dike. Civakeke ku her roj hawîrdora xwe ji dest dide, civakeke ku jiyana xwe parçe parçe ji dest dide û bi devê cinawirekî ve berdide. Civakîbûneke mirov a bi berxwedana milyonan salan hatiye avakirin heye û li hemberî vê dema dirêj demeke ku mirov dikare weke kêlî binav bike, di demeke kurt de ev civakîbûna mirov tê tesfiyekirin. Di vê tesfiyekirinê de îndustriyalîzm hevparê vî gunehê kapîtalîzmê û dewleta netewe ye. Di bin navê civaka endustriyel de endustriyalîzm bêyî ku şerm bike, girêkeke kansêrê weke civakeke pêşverû pêşkêş dike û ev jî pir baş diyar dike ku endustriyalîzm çend bûyereke patolojîk e. Di ti şerî de bi qasî şerê li ser navê civaka endustriyel hatiye kirin, kuştinên hov ên civakî nehatine kirin, civakîbûn nehatiye birîndarkirin û mehkûmê nexweşiyê nehatiye kirin. Pêxemberên ku maneyên mezin di têgînên qiyamet û mehşerê bar kirine, her hal xwestine bi van têgînan axirê zemanan bînin ziman ku tê de vî cinawirê sêling ê jê re modernîte tê gotin, mane û heqîqeta civakîbûna mirov tune kiriye. Ji bo ku li Rojhilata Navîn jiyana civakî ji nû ve were tarîfkirin, bi awayekî hişkeber be jî min çarçoveyeke têgîn û teorîk danî da ku bersiva pirsa jiyana civakî çi ye berfireh bikim. Helwesteke seyr a mirov ji bo jiyana wî bi xwe heye. Wer bawer dike ku mîna li ser xeteke rast an jî xelekeke li dora xwe timî dizîvire ji ezel heta ebed diqewime. Bi vê dixape û ev xapandineke bi kok e. Tevî ku xwediyê şansa jiyaneke herî manedar e, mirov cinsekî welê ye herî zêde dixape û ev bi tenê lîstikeke xwezayê nîne, ez yeqîn dikim ku ev lîstikeke herî zêde xwe di civaka tehekumkar de nîşan dide. Ti cureyê zindiyan bi qasî mirov naxape. Bi qasî ku ez wê seyr dibînim, ew qasî jî ji bo min lîstikeke balkêş e. Mirov jiyana civakî rast nas bike û bi zanebûn wê bijî, bi qasî jiyanê bi xwe girîng e. Belkî jî jiyan ji bo rastnaskirin û tehrîfkirinê ye. Divê hema yekser ez bibêjim, bi giştî jiyan, bi taybetî jî jiyana mirov encama avakirin û mîmariyeke xweser e. Çi bikeve nava vê avahiyê, diyarkirina wê jî wezîfeya bingehîn a zanista civakî ye. Ji bo ku xisûsa ez dixwazim diyar bikim baş were fêmkirin, dikarim pinpinîka sê meh temenê wê heye weke mînak nîşan bidim. Avahiya wê ya hundir û ekolojiya dewrûberê jiyana sê mehî ya pinpinîkê diyar kirine. Eger pinpinîkek nebe qurbanê qezayekê wê van sê mehan karibe bijî. Ji ber vê jî bê pêşîbûn û bê paşîbûn yanî pirsa ezel û ebed bi van sê mehan bi sînor e. Hîç nafikire ku vê yekê jî bike pirsgirêk. Xwestekeke xwe ya bi vî rengî nîne, hebe jî zêde serê xwe pê naêşîne. Mînaka di nava mînakê de weke Gilgamêş. Ez Gilgamêş weke mînakeke neyînî nîşan didim. Ez ê rave bikim. Tevahiya xweza û gerdûnê bi xwe li gorî rêzika pinpinîkê pêk tê dijî. Bi tenê li cem mirovî ev rêzik ters dimeşe. Rewş vediguhere pirsgirêkeke gelekî mezin. Cinsê mirov ji bo temenê xwe ji lêgerîna ebedî ezelî heta bi fikirîna bihuştê li ezmên dojeha li bin erdê, dikeve nava gelek hewldanên seyr û balkêş. Ji qiralxwedabûnê heta bi koletiyeke herî rezîl gelek awayên seyr peyda dike. Her roj ji jiyaneke cinsî ya ji rêderketî heta helwestên xwe weke cinsekî bêalî diyar kirin û gelek helwestên sînornenas bi tenê xweserî mirov in. Ji plansazkirina qirkirinê heta bi peyketina ava heyatê gelek helwestên li cem tu ruhberên din nînin li cem cinsê mirov weke nexweşiyê dewam dikin. Ji bo ku mirov pêşiyê li van dînîtiyên xwe yên sînornenas bigire û wan fêhm bike, pêdivî bi naskirin û tarîfkirina jiyanê heye. Naskirin û tarîfkirineke rast dikare bibe gava pêşî ya jiyaneke rast. Di destpêka dirêj a vî beşî de ji bo rohnîkirina mijarê min hewl da çarçoveyeke têgînî û teorîk deynim. Bêguman zanisteke civakî ya bi îdeal, bi mezinkirin û bi cîanîna vê çarçoveyê wezîfedar e. Wexta ku em hewl bidin krîza avabûnê ya modernîteyê û çareseriyên muhtemel analîz bikin, ji ber sedemên diyarkirî wezîfeyeke pêşî tê ew e ku divê weke pêdiviyeke dest jê nabe zanista civakî ji nû ve were tarîfkirin, avakirin û rêxistinkirin. Bi vê nevêya jiyana mirov civakîbûna wî ye. Sedema yekemîn a bi israr el ser vê mijarê radiwestim ew e ku zanista civakî hê hewl nedayê wê bide naskirin, hewl dabe jî heqîqet û maneyeke qîmeta xwe ya zanistî hebe daneniye holê, di avakirina wê ya rêxistinî û civakîkirina wê de bi ser neketiye. Ji vê girîngtir û sedema duyemîn ew e, lîberalîzma modernîteya kapîtalîst ferd û ferdiyet li ser hîmê dijberê civakê wer nepixandî ava kiriye û kiriye cinawir di erd û ezmên de hilnayê. Bi rewşa heyî ferdiyet ne bi tenê pê dewam nabe, pê jiyan jî nabe. Jiyana ferdî ya li cem ti cinsê zindiyan nayê dîtin û li her cure ji rêderketinê vekiriye, ne hêza civakê ne jî hêza dinya me maye wê hilgire. Ev ferdîtî wisa ji rê derketiye, di 24 saetên rojê de ji kuştina mirovan, kirina seksê, spor û sinetê, bidestxistina karê û meşandina îşkencê bêzar nabe. Eşkere ye ku dawiya vê ferdiyetê nexweşiyên weke kansêr û AIDSê ne, jixwe ew jî pir bi lez zêde dibin. Rojên ji wan re mehşer tê gotin û pêxemberan pir berê ji wan xeber dane, vê dema ferdiyetê îfade dikin. Naxwe weke rêzgirtina me ji bo jiyanê, wezîfeya me ya yekemîn ew e, divê em zanista civakî ya bi jiyana civakî tê naskirin ava bikin, ya duyemîn jî divê em jiyana ferdî û sîstema li pişt wê rawestînin û şert e ku divê mirov van herduyan bike yek û gavê bavêje. Bê guman civakîbûn xwe dispêre rêxistinkirin û avakirina jiyana ferdî. Civaka ji ferd qut nabe. Qiyasa ferd û civakê em dikarin bişibînin li ber hevgirtina elementa hîdrojen û uranyûmê. Atoma hîdrojenê dema bi serê xwe ye avahiyeke besît e. Di hin cureyên wê de herçend hinek enerjî û perçik belav bibin jî gelekî bi sînor e. Di uranyûmê de jî ji heman atomên sentez dibin gelek pêkhate misêwa enerjî û perçikan belav dikin. Jixwe bombeya atomê ji vê xisleta uranyûmê çêdibe. Di civakê de jî gelek ferd hatine sentezkirin. Lê perçik û enerjiyên belav dike li gorî mirovê ferdparêz di astekê de ye ku qiyaskirinê qebûl nake. Ferd wexta ji civakîbûnê derkeve yan jî wê ji dest bide, her çend fizîkî bijî jî yan xayînek e yan jî rezîlek e, piçûkketî ye, berradayî ye. Di her du mane û rewşan de jî mirî ye. Mirov civakîbûna Rojhilata Navîn weke avabûneke gerdûnî manedar bike girîng e. Nêçîrvanên gerok û berhevkarên nebatan bi tecrûbeyên ji jiyana demdirêj a li qûntara rêzeçiyayên Toros Zagrosan girtin, gav avêtin civakîbûna gund cotkariyê û wexta ev civakîbûn pêk anîn, bêyî ku haya wan jê hebe, pêkhatineke jiyana gerdûnî ava dikirin. Ev pêkhatin bi xwe û serdema şaristaniya navendî ya li ser hat avakirin, min hewl dabû di beşên pêwendîdar de analîz bikim. Li vir hinekî din sekna min a li ser maneya vê pêkhatinê û diyarkirina nirxa heqîqeta wê, wê bi kêra mijarê bê. Kengî dema dawî ya qeşayî dest pê kir û qediya, ango ji berî 20,000 salan û vir ve civakîbûna nû ya li qûntara rêzeçiyayên Toros Zagrosê hewl da xwe bi rêxistin bike, ji cureyên dewlemend ên nebatan derbasî cotkariyê, ji heywanên dihatin kedîkirin derbasî heywanên xwedîkirinê dibû. Ev pêvajoya derbasbûnê beriya 10,000 salan bi jiyana gund a bi cihbûyî bi encam bû. Xebatên cotkarî û heywanxwedîkirinê civakîbûna cotkar û şivan derxist pêş. Serê jiyaneke mîna xewnê ji bo mirovatiyê xuya kir. Ev kêfxweşiya jiyanê ya mîna xewneke nû, bingehê tevahiya merasîm û cejnan e ku şopê wan hê dewam dikin. Ji civaka di nava tunebûnê de gav avêtibûn civaka di nava bereketê de. Beriya li derdora 10,000 salan bêyî ku tîpên civakê din bêne naskirin ev şêwe pêk hat. Ev şêweyê cîhanê li tevahiya dinyayê belav bû. Her çiqasî fikrên di derbarê pir navendan de hebin jî jiyana nû ya serê wê xuya kir bi rola navendî ya pêşî radibe û girîngiya diyarker a vê rolê bi gelek belgeyên xurt hê zêdetir tê destekkirin. Ev civaka di mîhwera jin dayikê de çêbûye ji aliyê avakirina civaka xizman a pêşî jî girîng e. Xizimtî bi nêzîkatiya jin dayikê diyar dibe. Ji kilana destpêkê bi vê xizimtiyê mirovatî digihîje civaka pêşî ya qebîleyê. Weke şêweyê civakeke nasnameya orjînal a bihêz, şopên qebîleyê hê jî dewam dikin. Saziyên orjînal ên weke ziman, dîn, mîtolojî, huner, hozanî, zanyarî û zanistî bandora xwe heta roja me ya îro anîn û tîrêjên xwe yên destpêkê ji nava vê civakê weşandin, peşikandin. Gavavêtinên orjînal ên weke tevn, dîzik, kûzik, çandiniya erdê, destar û alavên pê mal tê avakirin di vê demê de pêk hatine û civak di vî warî de deyndarê wê demê ye. Di vê demê de mirov bi awayekî pîroz bi erd û axê ve hatiye girêdan û pêkanîna welatokan berhema vê civakê ye. Mirov dikare bibêje derbarê jiyana civakî 90% cara pêşî gavavêtinên dema vê civakê ne. Civakîbûna bi 10,000 salan bi tenê serê xwe dewam kiriye, qalibên bingehîn ên ruh û zîhniyeta mirovatiyê, nirxên çandî yên madî û manewî pêk anîne. Dibe ku civakeke besît be, lê ji bo mirovatiyê di vê demê de hîmên têkûz û bikok ên jiyanekê bi awayekî serketî hatine danîn. Ji vir û pê ve her tiştê diqewime xwe dispêre vê civakê û diqewime. Ti bûyer û pêşketina derbarê mirov de xwedî wê qabiliyetê nîne ku li derveyî vê civakê biqewime. Ez nabêjim bûyer û pêşketineke din wê hîç nebe, lê bibe jî wê bi ser vê civakê ve weke şax û milekî wê biqewime. Civak hebûnên dîrokî ne. Li derveyî dîrokatiyê civak nikarin hebin. Modernîteya kapîtalîst dîrokê dide aliyekî û bi tenê bi rêbaza zanistî ku xwe dispêre analîzê dimeşe. Ev yek jî dihêle ku tevahiya zanistan nexasim jî zanista civakî çeloxwarî bibe û bi şêweyekî nirxê heqîqeta wê kêmbûyî pêş bikeve. Modernîteya kapîtalîst ji vê rewşê berpirsyar e. Analîz û objektîvîte weke metafizîkeke xirab qusûrên bingehîn ên zanista navend Ewropayê ne. Eger civak hebûnên dîrokî bin, hingê maneyên wan jî dîrokî ne. Mane jî cewherê jiyana civakî ye, ango dikare weke armanca jiyana civakî ruh û zihnê wê bide naskirin, terîfkirin. Heqîqet jî ew e ku manedariya hebûna dîrokî ya vê civakê pêk tîne bi îfade û şêweyên weke mîtolojîk, dînî, hunerî, hozantî, zanyartî û zanistiyê xwe bîne ziman. Her çiqasî zirar û ziyanên mezin li civaka mirovî bûbin jî, niha jî bi heman rêbazên heqîqetê vê manedariyê pêk tîne. Delîlekî din ê dîrokatiya civakî ev şêweyê jiyanê ye. Bêguman ev şêweyê jiyanê her weke xwe nemaye. Pêşketineke diyalektîkî di navê xwe de her hilgirtiye. Lê her çiqasî hilhilî be, tasfiye û zirar lê bûbe jî weke formekî bingehîn heta roja me ya îro xwe aniye. Qelşa mezin a pêşî bi hiyerarşiyê li forma jiyanê ya vê civaka dîrokî ketiye. Hiyerarşî weke tê tarîfkirin, texmînî ji salên 5000î berî zayînê û vir ve hebûna xwe da bihîstin weke hêmaneke di nava civakê de bicih bû. Hiyerarşî bi xwe koma kesên neqane yên pêşî îfade dike. Hiyerarşî weke sêbera rahib, rêveber, esker hewl da li şûna otorîteya jin dayikê bicih bibe. Di nava jiyana civakî de xerîbketina herî mezin a pêşî bi otorîteya van kesên neqane dest pê kir. Pêkhatinên weke malbatên neqane û xanedanî jî çavkaniyên xwe hiyerarşî ne. Xanedanî li aliyekî weke dewletê bi gewde dibe, li aliyê din jî weke malbatgiriyê jiyana civakî ber bi form û manedariyeke cihê ve bir. Veguherîneke bi kok pêk tê. Ji salên 3500î berî zayînê ve bi destpêkirina bajar, çîn û dewletbûnê ve ev qelş veguherîna form û maneyê kûrtir dibe. Di vê de civaka şareza bi rola sereke radibe. Yekdestdariyên şaristaniyê yên li ser mayên civakî ava bûn, jiyan hûr û kûr birîndar kirin. Hêmanên xerîbker ên berê nehatine dîtin, kengî di nava civakê de bicih bûn, jiyanên xweser ên tebeqeyên jor û jêr ên mane û formên wan her diçe xira dibin û yekparetiya wan parçe dibin, peyda dibin. Hebûna jê re şêwazê jiyana şareza tê gotin, vî şêwazî îfade dike. Di civaka Rojhilata Navîn de şaristaniya li heman qada navendî hilat xwediyê cihekî navendî ye, gerdûnî ye. Di nava jiyana civakî de xerîbkirinê xurt bike jî ji aliyê dîrokî û mekanî ve ji Rojhilata Navîn e. Jiyana şareza ya di jiyana civakî ya Rojhilata Navîn de weke tebeqeyeke jor bi cih bû, texmînî demeke hegemonîk a 5000 salî îfade dike. Hegemonya hêmanekî besît nîne. Ketiye û çiziriye tevahiya çavî, kom û organên jiyana civakî. Di vî şêwazê jiyanê de jin weke nasname li herî jêr hatiye bicihkirin. Li ser wê jî koletiya mêr hatiye danîn. Xwestine eşîr û qebîleyên koçer ên li ber xwe din tevî gundiyên kedkar û zenaetkar in weke tebeqeyeke sêyem tertîp û ava bikin. Lê ev derdor û beş bandorê li her du tebeqeyên pêşî dikin û tevahiya dîrokê jiyana têkoşer timî zindî dihêlin. Her wiha yekdestdarên şaristaniyê ne bi tenê bi amûrên zorê yên berçav, bi awayekî bingehîn rêbazên îfadeyê yên heqîqetê bi kar tînin û bi vî şêweyî dixwazin rewatiya xwe weke ku xwezayî be nîşanî jiyana civakî bikin û xwe bêdawî bikin. Bi tevahî qalibên kevn, merasîm û cejn, îbadet û şahiyên jiyana civakî di bin yekdestdariya xwe de ji nû ve şîrove bikin, xwedî li wan derkevin û mohra xwe li wan bixin. Lê qalibên jiyana civakî yên herî kevn, hebûn û manedariya xwe di bingeh de dewam dikin. Her çiqasî parçe bûbe jî heqîqeta xwe tîne ziman. Di serdema şaristaniyê de şaristaniyên Hind, Çîn û Emerîka Başûr di mekanê xwe de pêş ketibin jî, rola sereke heta bi modernîteya Ewropayê bi sîstema şaristaniya navendî ya bi koka xwe Rojhilata Navînî re ma. Sîstema şaristaniya navendî ya bi navê Îslamê gava xwe ya dawî avêt, weke ku tê qalkirin di dawiya 500 salên rûniştî de hegemonya xwe bi destê modernîteya kapîtalîst a Ewropayê ve berda. Serhatiya civaka Rojhilata Navîn a bi navê Îslamê bi xwe dîroka kevn bû. Hiyerarşî, xanedan û împaratoriyan hebûna xwe di dema Îslamê de bi navê xîlafet, mîrektî û saltanatan dewam kirin. Hêmanên demokratîk ên têkoşer jî hewl dane weke gelek cemaet û mezhebên cûr be cûr mîna Elewî, Şîa, Xaricî, Êzdî, Mûsewî, çand û gelên Xirîstiyan hebûn, mane û heqîqeta xwe dewam bikin. Tevî van tebeqe û perçebûnan hemûyan, li Rojhilata Navîn jiyana civakî aliyekî xwe yê gerdûnî û yekparetiya wê heye û ev jî rastiyeke eşkere ye. Civaka dîrokî hebûna xwe dewam dike, lê bi awayekî mane û heqîqeta wê qelsbûyî û parçebûyî. Di vê rewşê de pirsa bingehîn a divê were kirin ev e, Modernîteya kapîtalîst di civaka Rojhilata Navîn de çima nikare derfet û îmkanê pêşketinê bi dest bixe? Bersiva pirsê, ne astengkirinên dînî, ne paşvemayîna amûrên hilberandinê û ne jî kêmbûna sermayeyê ye. Tê zanîn di van qadan de gelekî ji Ewropayê pêşketîtir e. Dema behsa wê tê kirin sedsalên dozdemîn û pazdemîn in. Ewropa derketin û mezinbûna bajara nas dike. Bazirganî û pere li bazarên nû vedibin pêş dikevin. Li Rojhilata Navîn ji 4000 salan ve ev pêvajoyên behsa wan tê kirin bi awayekî xelekwarî her dewam dikin. Di warê pîşesaziyê de jî fersax bi fersax li pêşiya Ewropayê ye. Hegemonya şaristaniya navendî jî di destê wê de ye. Ya rastî, sedemên em rêz dikin gelekî baş diyar dikin ka sîstema kapîtalîst çima nikare li vê herêmê gavê bavêje. Rojhilata Navîn bi sîstema xwe bawer e jê piştrast e. Hilberîna berhemê zêde ji bo hêzên hegemonîk têrê dike. Ji derve û hundir ve hêzên dijber ên stratejîk ên girîng û kujer nînin. Hêzên mîna Moxolan ên tên jî dikarin bi rehetî û biste di nava xwe de bihelînin. Di destpêka vî beşî de min hewl dabû sedemên stratejîk ên di gavavêtina Ewropayê de bi rola bingehîn rabûne bînim ziman. Ew fikrên min hê jî di cihê xwe de ne. Kapîtalîzm rejîmeke êrîş û parastinê ya stratejîk e, lê ji bo yekdestdarên sermaye û desthilatdariyê yên gelekî tengav bûne û pirsgirêka wan a man û nemanê heye, amûrek e ku serî lê didin. Serhatiyên Hollanda û Ingilistanê pirsgirêka man û nemanê ya stratejîk ew neçarî kapîtalîzmê kiriye. Ingilistana weke hêzeke hegemon mezin dibe, hê di sedsala şazdemîn de li Rojhilata Navîn dest bi tevgerên keşfê dike. Ji xwe di serî de Venedîkê, bajarên Îtalyayê û Napolyon rê têra xwe vekirîbûn. Her wiha sermayeya cihûyan a Rojhilata Navîn baş nas dike, ji destpêkê ve bi awayekî stratejîk bi herêmê re eleqedar dibe û rê nîşan dide. Ji bo eleqeya Hollanda, Ingilistan, welatên din ên Ewropa yên li rêza pêş û Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê ji herêmê re hebe, pisporî û rênîşandanê dîsa sermayeya cihû dike. Her wiha bi awayekî berevacî agahîgirtin û rênîşandana Ewropayê jî dîsa heman sermaye dike. Cihû di vê mijarê de ji dema derketina pêşî ya ji Urfa û Misirê salên 1600 û 1300 î berî zayînê ve weke civakeke qebîle ya bazirgan û xwedîtecrûbe tevdigerin. Sedema duyemîn a kapîtalîzmê nikarîbû bi roleke stratejîk li Rojhilata Navîn rabe ew e, bi mezinbûna Îslamê re Xirîstiyan, Ermenî, Asûrî, Helen û Cihûyên pêşketina wan hat astengkirin, naçarî koçberkirinê hatin hiştin. Ev beşên behsa wan tê kirin, ji danehevê wan xûkî tê girtin û car caran têne talankirin, ji lewra bi şêweyê Ewropayê nikarin burjuwaziyeke bajêr pêk bînin, ev jî li dijî herêmê encamên girîng bi xwe re tîne. Bi qasî ku pêkhatina Ronesanseke pêşwext asteng kir, derba li çanda wan a pêşxistî ket, herêm veguherand çoleke hişk û zuhabûyî. Îslamiyet bi tena serê xwe ji statuya temsîlkirina çanda Rojhilata Navîn gelekî dûr e. Mûsewî û Xirîstiyan weke gelên herî bi çand ên herêmê, bi qasî ku hafizeya herêmê bûn, xwediyên danehevên madî jî bûn. Îslamiyet hinekî jî li ser van nirxan ava bû. Nirx desteser kirin lê nikarîbû pêşde bibe. Çanda cihû û xirîstiyantiyê ku li Ewropayê bi hêz bû, di pêşketina şaristaniya Ewropayê de bi rola hêmanên sereke rabû. Eger li Rojhilata Navîn bi rola sereke rabûna, şensê şaristaniya Ewropayê wê gelekî kêm bûya da ku weke hêza hegemonîk hilata. Dema ku mirov li cem Osmaniyan dêhnê xwe bide vê rastiyê, ev ê gelekî hînker be. Li ber rohniya vê vegotin û qalkirinê, mirov dikare baştir fêm bike ka çima seferên xaçperestan ên Ewropayê di sedsalên yazdemîn û çardemîn de meşandin bê encam man. Wexta ku bi dersên ji van seferan derxistî û bi nirxên veguhestî di sedsalên şazdemîn û nozdemîn de bi gavavêtinên stratejîk ên bingehê xwe kapîtalîst berê xwe da Rojhilata Navîn bi heman sedeman bi ser ket. Ev serketîbûna wê jî ji ber heman sedeman tê fêmkirin. Di beşên pêwendîdar de mijar têra xwe hatiye analîzkirin. Ya ji bo Rojhilata Navîn girîng ew e, bûyerên ku modernîteya Ewropayê bi êrîşên stratejîk ên ji sedsala nozdemîn û pê ve dest pê kir rê li ber wan vekiriye. Ya ji vê jî girîngtir hilweşîn û krîzên di avahiya civakî de kûr bûn. Min tim û tim destnîşan kir ku şaristanî weke hebûn çavkaniya pirsgirêkan e. Ji bo analîzkirina bûyeran gelekî girîng e ku mirov tespît bike şaristanî bi rengekî strukturel û binyewî ji pirsgirêkê çawa dikeve krîzê. Şaristanî weke avahiyên dema dirêj bi ketina krîzê re hegemonya û qadan diguherin. Şaristaniya Rojhilata Navîn a nikarîbû derbasî modernîteya kapîtalîst bibe, bi şaristaniya Îslamê re ket xeleka xwe ya dawî û ji sedsala sêzdemîn û pê ve ket krîza strukturel û binyewî. Împaratoriya Osmanî ji kûrbûna krîza strukturel û binyewî pê ve tim maneya xwe nîne. Belavbûna wê ya di sedsalên pêkhatina stratejiya kapîtalîst de ji ber avabûna wê ya bi krîz wê nikarîbûya bi ser keta. Ji xwe kengî kapîtalîzmê bi sedsala nozdemîn re giraniya xwe da ser herêmê ev maneya wê bi zêdeyî derxist holê. Ji bo civaka Rojhilata Navîn sedsalên nozdemîn û bîstemîn ji aliyê stratejiya kapîtalîst ve sedsalên fetihkirinê ne. Ev dema ku modernîteya kapîtalîst bi sê siwarên xwe yên mahşerî giraniya xwe da ser herêmê, dema kûrbûna hilweşîn û krîzê ye. Bi jihevdiketina avahiya şaristaniya 5000 salî, bi ya ji nava wê derdikeve, bi temamî dor li jiyana civakî û dîrokî ya hezar salan tê girtin. Hevgirtina modernîteya kapîtalîst bi bermahiyên şaristaniya xwe re li Rojhilata Navîn pêxîrtengiya jiyana civakî misêwa kûr kiriye. Rabihuriya wê ya bi kok û êrîşên demdirêj ên stratejiya modernîteya kapîtalîst ev xislet dane pêxîrtengiyê. Cewherê civakî wexta weke hebûn tê parçe parçekirin, weke mane û heqîqetê jî dikeve rewşeke kaotîk.